Temaşevanê hêja niha gera me li navê kolanê Fîsqeya didome. Em niha jî li gel Dayika Sultanê. Dayika Sultan jî jinek karkirê da û delingê xwe hilkirî wa şerwal xwe kirî. Jinek jinek jî hatiye. He jinek jî hatiye wellahî. Qewet bişter merheba ji te re. Saxî merheba ser çava. Dayika Sultan em niha dayika dikişînin. Mesela em li hemû cî dikişînin ne li vir tenê. Em jiyana dayika tînin ser ekranê. Em dixwazin em jiyana te jî bielimin, hûn çawa dijîn, rojê te çawa derbas dibe. Em dixwazin ji te bipirsin. Em çawa dijîn? Em li ber em li gundê Mîra bûn. Mîra li me tedat kirin, me ji gundê xwe kirin derva. Ev 40 sal em binê qeya da yaşamîş dibin. Me ji xwe re dawara xweyî dikirin. 20 sal nêzîkî 20 salî me xweyî kir. Bi wayî hat me dawar jî firot. Evî krîzê hat me dewar jî firote mana bê kar in bê îş in. Hûn niha bi çi debara xwe dikin? Em debara xwe tişkî jî nakin wela tişkî ji tine em betal in. Krîz hatiye em betal in. Hûn çawa dijîn niha kom û kuflet û mal û. Kom û kulfet xesî û xezûr li ser min e meaşê wan heye em ji xwe pê dijîn. Meaşê wan ê extiyariyê yanî em bêjin. Meaşê extiyariyê heye. Erê. Hûn niha mesele hûn dibêjin ekonomî mesele dibêjin aborî. Hûn niha wê rewşê hûn çawa dibînin hûn bihayî çêbûyê her tişt bûyê fiyetê Wala bûyê du buhayî qat. çêbûye salçekî 18 milyon bû ana bûye 45 milyon. Torbê arvan 80 bûye bûye 110 milyon. Em nikarin torbekî arvan bistînin ji xwe. Ne îş heye ne kar heye krîz hatiye em nikarin torbekî arvan bistînin. Ha welle ev e. Niha Dibê wê vira jî mesela taxê ku nana lê ne xaniyê wê tu dibê xaniyê me yê 40 salî ne. Niha dibê emirkî we hatî dibê wê xanî xerab bibin. Wê li şûna wan xaniya bidin we wê we derxin hûn ê bi ku diherin hûn vêya we. Wala memûr hatin ber derî got hûn xanî dixwazin ya pere min got wala em xanî dixwazin em pere pê çi dikin. Em xanî dixwazin xaniyê me sê qat e hûn ê xanî ji dê lê va bidin me û yas kir û çû daha hezkî ji wan derneket. Niha perêk bidin we hûn ê karibin pê car di xanîkî sê qat Ê na gere gorana xaniyê me pere bide me got û em pê bisînin 50 milyar bide me sê qata re 100 milyar bide nava çarşî pê naykî. Rast e. Ji xwe li vir ciyê feqîr e em ji xwe tê de ne em îdare dikin. Wextê ku em bêjin bedelê xaniyê we dan. Hûn dixwazin hûn ji cî were ji mehela xwe derkevin Na em naxwazin gava gava ku me bişêne ka me çi gava av û ceyranê ser me kesmîş bikin ka me çi bikin li vir dere em mecbûr em ê harin em ê çi bikin. Yanî li vira tax giş hev nas dike mehelê jiyana mehelê û jiyana apartmana cuda ye. He cuda ye ma. Te got em ji ku hatin vir? Em ji gundê Alî Hezroyê hatine li vir dera gundê me gundê Mîra bû. Got hûn ê ji me re îş bikin, me got em îş nakin ji we re, got hûn îş nakin hûn ê mala xwe bar bikin harin. Û we bi 40 sal em li vir derane. Yanî we karê bega dikir berê? Me karê bega dikir, me got em nikarin em nakin, got hûn nakin ma da ji gund derkevin. Ê niha hîn jî beg Zilm hene? Hêne jî hene hêne jî zilmê dikin. Hene hêne jî hene. Wala beg hene hêne jî hene. Na na hîn jî xizmeta bega dikin xelk. Yanî miletê Wala me. ana ana pir nakin fena berê nine. Fena berê nine berê berê ji av şikaniyê daniyan qazana wan tişî dikirin pê banyo dikirin hewşê wan paqiş dikirin xaniyê herî bû tev tê didan zilm dikirin zilm zilm li gundiya dikirin ha. Ana fena berê nine ana baş bûye hinekî. Yanî ew baş bûne ya milet pişkî çav vekirî bûye? Milet pişkî çav vekirî ew jî ciyê xwe da sekinîne êdî newerin êdî ew nikarin ew. Û wele belediyê jî qayîmê avêtiye ser seçim jî pêşî de heye. Înşallah dîsa em ê qazamîş bikin. Ha wele. Înşallah. Nay li me beledî qazamîş kir qayîmê avête ser. Nay li zilmê dikin nay li. Kam çok. Li wê derê zilm bû, li vir dera zilm bû, em nizarim ku derê, wallahi em nizarim ku derê. 20 sal ez her sal diçim findiqa. Ez her sal diçim findiqa, 20 sal ez diçim. Ê wextê ku li vir ku karek heba Wextê li vir ber deriyê min îş hebana ez ê çima ew qasa cî biçiya mal wê derê. Ji bo me yekî ra 40 roja ra ez ê çima biçiya mal wê ber deriyê min îş hebana min ê min çû ewkê xwe yaz kir navê çi ye? Îşqûrê. Îşqûrê min xwe yaz kir, min û qîza xwe û mêrê xwe me hersiya jî xwe yaz kir, ji me hersiya re jî derneket. Êk torpîlê wan hebin wan digirin, feqîrê fena me jî ji xwe dimînin. Gava li vir dere îş bide dana me, em ê çima ew qasa cî biçiyana li wê derê, çi memleket dûr em ê biçiyana. Ha wala ev e, ka em bêjin çi? Em îş dixwazin û bira vî ewkê jî, vî zemê jî bira bidin alî, kîlokî pîvaz çi ye 5 milyonî. Ondan sonra îspenax 5 milyon. Salçe bi vî awe her tişt her tişt her tişt. De baş e dayika Sultan. Gelek spasiya te dikim mala te ava bê tu bû mêvanê bernama me. Ser çava û xêr hatin ser çava ser sera.